Diyarbakır îsal ji aliyê geştyariyê ve rewşek baş de ye û bi taybetî jî di cejna Remezanê de eleqeya geştyaran bo Diyarbakirê gelek baş bû. Di her du rojên ewil ên cejnê de ji 10,000 zêdetir geştyaran berê xwe dan Diyarbakirê û li nav avahiyên dîrokiyên Sûrê geşt kirin. Bi taybetî jî di salên dawîn de ji ber ku Diyarbakir êdî di lîsteya geştiya kompaniyên mezînên geştyariyê de cih digre, ji metropolên Tirkiyeyê jî geştyar serdana Diyarbakirê dikin û bi danasîna Diyarbakirê jî geştyar êdî zêdetir diçin Sûrê. İstanbul'dan geldik. Diyarbakır'ı umduğumuzdan çok daha güzel bulduk. Ez ji İstanbulê tên. Min bawer nedkir ku ez bajarekî ew qas bedew bibînim. Beriya ez werim min got qey ez ê bajarekî wêran bibînim. Lê dîrokeke dewlemend û bajareke bedew heye. Em komek hevalin ku derketine geşta Riha, Mêrdîn û Diyarbekirê. İlk buradan başladık. Buradan sonra Ulu Cami'ye gideceğiz inşallah. Me ji vê derê dest bi geştê kir, li Diyarbekirê tişta herî zêde bala me kişand ew e ku şînayiya wê zêde ye. Min nedizanî bajarek ew qas şînayî lê heye. Em ê li nava avahiya dîrokê bigerin û şev jî xwarinê li Diyarbekirê bixin. Bircên Diyarbakir û avahiyên dîrokiyên Sûrê bi bedewbûna xwe dikarin di her çardem salan de geştyaran bikêşin ku di roja dawiya cejna Remezanê de her çiqas baran lê kiribe jî ev yek bo geştyaran nebu asteng. Hacî Tehsîn jî yek ji wan geştyaran e ku her çiqas bêriya cejnên berê dike jî di cejnê de bo wextek baş berê xwe daye mizgefta Hezretî Slêman. سيرسبيان برابون ما حيوان ياخذ برده واماتن مسافرين ما ابو ام بيرا هاتن في والله انه عيدا من نورمال ارباس بتبيجي وكا بري وان عيدي بري اوان بعيداش خو ام قدتي اموان عيدا اموانا دا ارتق ام ابين يالز يعني ساحم شو درج غير الشكر مو هاتن نبي اوي ناف سوري وام هاتن نبي اوي نحزرت اليمان. Li Diyarbakirê di cejna Remezanê de eleqeya geştyaran ew qas di asteke baş de bû ku di otelên bajêr de cih nema û bi rêjeya ji 100% otel tijebûn. Her wiha li gorî daneyên fermî di sê mehên pêşiyên îsal de 138,619 geştyaran serdana Diyarbakirê kirine û serdana geştyaran li gorî sala borî ji 100% zêde bûye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.